Keça min Hefrîn bi rengekî hikmekî eskerî û herbî li hember keça min dan şixulandin faşistê Erdogan. Bera Taherê xelîfe ser serê me û ji bo lan bike. Yarê Erdogan hat me xist û em derketin ji malê xwe. Yarê Erdogan me xist û em rûbiyan hatin bêkin. نطالعهم قد ما سحبناهم من تحت الحجر والتراب تحت البناية، قامت الطيارة ضربتنا فوقهم. Ev çetane em ne nas dikin, ne zarok, ne sivîl. Şewata ku li xwedî hebû. Mewadî kîmyawî. Şixwayê منظماتê dûerê kişte xwe serhebandin û tiştek li bêdekê nema. طيب العالم ما عم يشوفهم، ما عم يشوف هالاطفال اللي عم يموتوا، ما عم يشوف هالمدنيين اللي عم يموتوا. Zarokê me yî ku ji dibistanê xwe hatin qutkirin. Ez dixwazim nû em vegerin malê xwe, oda xweş bibe, vegerin beledê xwe. Bera kir, radê me nedizîtin, çitê me nedizîtin, bera vegerin. Em alim kişiler ve ben her gün vegerin malê xwe. Em wek zarokê cîhanê dixwazin xwendina xwe berdewam bikin. Em dixwazin ev zarok vegerin malê xwe, vegerin dibistanê xwe, vegerin perwerdeya xwe. أنا نريد العدالة. نحن نريد العدالة. عدالة. عدالة تخوازن، عدالة، عدالة. واحنا بدنا العدالة. Kî edalet dixwazin? Em edaletê ji bo zarokan dixwazin. Ez edaletê dixwazim. ما بدنا غير الرحمة. عدالة تخوازن. Ez jî wek dayika Hefrîn dibêjim, ez dev ji rêç û doza Hefrîn bernadim, dev ji axa xwe bernadim û ev ji dev ji welatê xwe bernadim, ez ê rêç û doza wê û welatê xwe bişopînim. Tenê xwesteka min a ji dinyayê, ez biratiyê dixwazim, wekheviyê dixwazim, aştiyê dixwazim, ez edaletê dixwazim.